Naha jem çiroka xemgîniya Sîbel Çapraz temaşa dikin ku du 27 meha 11 mijdare de bi gulê polîsê hatibû birîndarkirin. Sîbel Çapraz endama meclîsa DBP bajarê Hekarê bû û di meha 11 de di dema operasyona xendekan de bi çekan birîndar bû. Sîbel 15 caran ji milê xwe û ji zikê xwe ameliyat bû. Niha roviya wê ji derve û ling û bilê wê nagirin. 5 meha li Stenbolê li nexweşxanê hat dermankirin. Li di meha adarê de bi hiceta ku ew endama PKK'ye hat girtin û îşandin girtîgeha Bakırköyê. Li wê derê jinên girtîgehê de alîkariyên dan Sîbelê. Li 2 hefteberê bi biryarek ciyê Sîbel hat guhestin û ew şandin İzmîrê. Li wir di menzelek de tenê û nikare li xwe binêre pêdiviyên xwe yê rojane bicîbîne. Divê Sîbel 4 ameliyatê din jî bibe ku dikaribe pêdiviyên rojane bicîbîne. Malbata Çapraz dibêje Sîbel ji aliyê polîsan ve hatiye birîndarkirin lê medya Tirkî îdia dikin ku Sîbel di dema pevçûnê de bûye merthala zindî û di nav şer de maye. حالی به حال اما ساده 15 عملیاتی کردن هرکی از باقر کویی چو مسئله متدی چه حالی چه نبود خدا هیا حتی چوم تاتم چه حال بود چه نبود Dayka Dilşewat dest nîşand ke ku dema ku Sîbel li Stenbolê di girtîgehê de bûye hevalên wê alîkariyê dane wê lê niha bi serê xwe ye û rewşê gelek xirab e. از خوازنم که چه مدانه من از که چه خوب من دکتر از دم عملیات کرد bu çi ve azabı dani magan hani ne Xuda çin ne Birayê Sîbel Necip Çapraz jî behsa bûyera ku Sîbel tê de birîndar bibû dike. Da konkir xuşkamî jî mihallê bû gel birîndar bû 2015 de hata birîndar kirin teqrîben ew neh meha em vê azabê dikêşin. Birayê Sîbel dest nîşan dike ku ji ber ku Sîbel beşdarê daxuyaniyek bûye doz lê hatiye vekirin û bi hiceta ku endama PKK'ye hatiye girtin. Her wiha ji bo piştgiriyê bang dike ku Sîbel were berdan. Bo çendê em insanet vicdan hene em hesken mera alîkar bin ku em vê neheqiyê em derek ne holê. Navçeya İzmîrê li girtîgehê bi serê xwe di menzelekê de dimîne lê nikare pêdiviyê xwe jiyanî jî bibîne. Ji bo ku Sîbel dikaribe pêdiviyê xwe jiyanî ê rojane jî bibîne lazim e ku 4 ameliyatên giran ên din jî derbas bike. Lê li benda alîkariyê ne. Xecican Farqîn, Deng Amerîka, Amed.